Behramê Gor. Roja bavê Behramê Gor canê xwe sparte cebanan û taca Kiyanî bi şûn xwe ve hişt, Behram xortekî bengî bû. Tac da serê xwe û li ser textê şahanî bê dilêşî û sergêjî rûnişt. Çiko bav û bapîrên navciwan û cîhangirên bêhemta welatê Faris kiribûn wekî gustîlekê elmas. Behram bi hêsanî û bê dijwarî tiliya xwe tê re kişand. Bi navê bav û kalan çend salan bi vî awayî welatê Faris xwar. Heman piştî çaxekî hindik berê xwe ji kiyaniya xwe gerand û xiste saz û leyîz û nêçîrê. Behram hevsarê kar da destê mirovên xwînxwar û sitemkar. Ta ji ber derê heywanê padîşah dengê belengaz û rebenan û qîrên û hawarên rêncber û destgîran digihane gunbeda gerdûnê ezmanê banî. Bi vî awayî û roj bi roj hîmê kiyaniya welatê Faris heriftin û maxên wê hilweşiyan. Dijmin û neyaran bê tirs destên xwe dirêj kirin nav welatê Faris. Ji vî alî ve Kurdistan û ji wî alî ve Ecemistan li ber lingê neyaran şikestin û gelek ji mirovên xwedî nav û nîşan ji ber Behram reviyan û ji welatê Faris helistin, xwe dane ber siya kundirê neyaran. Rojekê Behram digel mopîzan û pehlewanên xwe ji nêçîrê dihat. Li bajarekî kavil û wêran rast hatin û dîtin ku li serê dîwarekî du bûm di dengekî zîz û bilind dixwînin. Behram xwe ragirt û got, Xwezî min zanîbûwa ka ew bûm çi dibêjin. Nagehan yekî ji mopîzanên wî rabû ser xwe û got, Ey serbilindê welatê Îran! Wey xudanê taca giran! Eger tu ji bendeyê ber derê eyawanê xwe re ferman bikî, ez ê vê kulê ji dilê te derxînim. Behram zû zû jê re fermana padîşahî xwend û vê re destûr da û got, Bêje. Mopîzan got, Bûmê vî alî nêr e, bûma wî alî mê ye. Ê nêr gazî dike a mê û dibêje, Were, êvarê nik me razê. Ez û tu em ê bikin henek û laqirdiyan. Em ê li ser gotina Xwedê û pêxember herin. Dê ji me re zarok çêbibin. Em jî bi wan dilxweş bibin û kordûnde nemirin. A mê, Ez dil dikim, lê belê qelenê keçên malbata me giran e. Ez bawer nakim ku tu karibî di bin barê bavê min de rabî. Ê nêr lê vegerand û got, De bêje qelenê te çi ye? A mê, Qelenê min 40 bajarên wêran in. Ê nêr, Serê Behramê gor sax bê. Ez ê ji niha ta deh mehên din 400 bajarên wêran bidime bavê te. Behram ev gotin bihîstin û bêdeng û reng kete binê çadira xwe û gazî kire seydayê xwe û jê re got, Ey rêzanê welatê Faris! Vê gotina te agir berda dilê min û cerga min herijand. Belê, te birîna min şanî min da. Welê ez nizanim dermanê wê çi ye. Ez dizanim ku ne tu bî kes nikare birîna min derman bike. De rûne û bêje ka em çawa bikin? Mûpîzan rûnişt û got, Ey padîşahê welatê Faris! Te mirovên xwînxwar û sitemkar kirine rêzan û dergevan û rêber û serdar. Wan bi navê te reben û belengaz xwe dane nav û nîşan tev dîl û gerdenxwar kirin. Gerek e tu van mirovên bedkar ji dergehê xwe dûr bikî. Gencên zêr û zîvîn ji wan bistînî û li belengazan belav bikî. Divêt guhê te ji dengê belengazên te re vekirî be û çavê te ji wan re belkirî bin û tu ji wan re dilovan û mihrivan bî. Behram ev gotin xistin serê xwe û hey ji nû ve da ser rêça bav û bapîrên xwe û navekî giran û nîşaneke bilind bi şûn xwe ve li cîhanê hişt û çû. Cegerxwîn.